عیسا ji pêşî ver ser înkarkirina Petrûs dibêje: Şîmon, Şîmon, eva ye eblîs xwest ku we wek genim li bêjinkê bixê. Lê min ji bo we du'a kir, da ku baweriya te şist nebe. û çaxê tu dîsa vegerî, dilê birayê xwe qayîm bike. Şîmon lê vegerand û got: Ya Xudan, ez amade me, bi te re herim zindanê û mirinê jî. Îsa got: Petrûs, ez ji te re dibêjim, hê dîk îro bang nedaya tê sê caran min înkar bikê. Pirtûka pîroz, Encîl, silav û rêz xweş bû birayên hêja.